Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser vîrusa korona, çawaniya dubare belavbûna wê, xweparastin ji vîrusa korona bi taybetî ew kesên ku nexweşiyên em bêjin meîdê, buwara hina herwiha kolon û nexweşiyên hina ve, ji ber xwe dime cem Doktor Xêredîn Hisên, pisporê nexweşiyên geda ango mehde û kolonê. Doktor Xêredîn dembaş, tu weke pispor dixwazim tu jî Pênase, terîfeke ji vîrusa korona re bike, gelo ji dema ku derketiye û heta weke niha tafran bêjin tê de çê bûye, hatiye guhartin rengî wî bi çi awayekî, ji ber çi bi vî awayê bilez li cîhanê tevayî belav bû? Roj baş. Bi Xwedê weke ku em yanî tev de zanin ev bo teqrîben sê meh ev vîrusê bi rengê xwe yê nuh belav bûye. Berî niha jî 2004 de jî çêbûye bi navê SARS û û gotî dîsa têra xwe mesen nexweşî pê ketin û têra xwe pê çûn jiyana xwe ji dest dan. Lê vê taliyê piştî hinek texyirat ketine di madda wîrasî de di RNA vîrus de xwe nuh kiriye. Vê nuhkirina henekê ewamil hem dijin fewaa veyrûs bêhtir bûa û întîşarê outbreak, outbreak yanî sur'et li întîşar cem veyrûs heye. Fe ev reng nû e. Ev veyrûsê henekê bi rengekî nû hatiye yanî heta el an heta vî wextî jî vê demê kes sebeba sedema we gotî ya esasî nizane çima jî welakin tê xuyakirin Ino bi bi vî rengê hanî ino ev DNA RNA ye hatiye dûrkirin û belkî muqawemayê ji awamilê cewr re heye fe bela kirina wê a di dû ino em jê re dibêjin yanî bi we pandemîk bi we cayîha yanî mana wê nake zêdeyî beledekî zêdeyî qarakê fe vir de xitoretiya wê ya fuaa wê nake geleke bi rastî. Baş e doktor, tu weke pisporê nexweşiyên meîdê û kolon, gelo kesê ku bi vê veyrûsê bikeve yekem nîşan elametê vê nexweşiyê ser wa kesan yê ku nexweşiya meîdê pê re hebe yan kolon, bêjin elametên taybet xas bi meîdê hene nexweşiya korona ku xuya bikin ser nexweş? Ji bilî em bêjin bilindbûna germayê û kuxikê û tiştê wilo. Herê wilo. Pirseke gelek gelek giring e, gelekî muhim e. Mumkin e ji nexweşê me werin bidûnî eradê kuxikê, bidûnî ku nefesa we teng bibe, bidûn germ were ser wan. Mumkin e wek te gotî were bi eradê meîdê ya ya sereke were dilê wî nare xwarinê. Ev yek. Serê sedî ku em werin em em îhsaîkê çêkin, yanî ku em werin meselen em sed nexweşî bînin pê ya vê vîrusa hanê, serê sedî 80 81 ji wan yekê dilê wan narê xwarinê. Serê sedî 30 nava wa dirê. Lê kêmî serê sedî yekî ji wa meselen her her kêmtir dibe dil xelandina û ya dîtir ya herî bin re em bêjin êş dikeve zikê wa de. Lê ya herî ne baş ji me re eno dilê wa narê xwarinê. Yanî ev. Û ya dîtir. Doktor belê kerem ke berdewam be. Berdewam be doktor kerem ke. Û ev taban mumkin e nexweşê me werê bi va gazinê hanê bêyî va gazinê yê nexweşiyê tenefusî bidûn kuxik bidûn wa werê. Wa ya di duwê heger ev gazinê mey hedmî em bêjin niqis şehiyê dilê wî narê xwarinê yan navayî çû yan dilê wî xeliya yan êş ket zikê wî ge ev jî Bi nexweşiya meydîr ya tenefusîr werin, em tibbiyên dibêjin el-inzar seyye yanî ev nexweşê ha wê rewşa wî nebaştir bê. Çiqa ev gazinê hanêkê nebin hewqa ji me re baştir e. Yanî ev nexweş bêhtir wê rehet bê, bêhtir wê nehewce bê. Baş e doktor, ha pirsek vir de heye doktor. Weke dizanê qedakirina çûn û hatinê, mena tecewle, kes nikare herekê bike piştî xwarinê, Bêguman yanî ew kesên ku nexweşî me'dê jî bi war nînin, ji ber ku rûniştî ne, herekê nakin, yanî wilo îhsasek bi war çêdibe ku xwarin ser me'da wa de maye yan dilê wa gelekî naçe xwarinê ji rûniştina zêde. Di vir de çi elamet ferqa wê û yê korona heye di vir de yanî em dikarin bêjin çi cudahî di navbera we de heye? Bi Xwedê ino heta niha taban ew dîrase dibêje ino wilo ne tune ye, ino wela yekî rûniştî be yan adî lakin marûf e ji tiştê gelekî muhim ji me re ku nexweş em niha dibêjin em dibêjin riyada qenc e. Riyada ne dirûyê tu derkevê ji derveyê malê tu di mal de tu nîv saetê yewmiye bimeşî gelekî baş e. Baş. Doktor ew kesê ku nexweşiya meîdê pê re heye û vîrusa korona çûye nava em bêjin laşê wî bê ku bi xwe bihisê. Çi bi xwe baş e? Yanî ji bo bergirîkirin, berevanî ya menaa, quwetbûna menaayê çi bi xwe baş e? Ew nexweşên ku nexweşiyên meîde û kolon wan hene bi taybetî. Tamam. Tiştê ku ji me re ê FDA taban ê munezema WHO munezema Siha Alemiyê yanî tiştê ku xubera û ew dîrasat ve her sê meha de dibêjin çi qet tu vîtamîn C bixwî baş e. Vîtamîn C çi ye? Yanî îbara vîtamînek e gelekî muhim e ji me re ji cisim re bi şeklek tebîî welakin dibêjin ku tu zêde vênakê bixwî gelek baş e. Di çi de mewcûd e? Mesela di fêkiyê taze de mewcûd e. Di va îsotê şîn de mewcûd e. Ti bêjê were ev tiştê ew gotî fêkiyê tazî ji reqem yek, xasen birtoqal, xasen leymûn ev gelek muhim in. Zaed îsotê şîn, vîtamîn C gelekî tê de muhim e bi rastî û heye. Ya di dua, marûf e dinyayê de berî niha jî sîr ti bixwê ne bi dirû em herin her însanek kîlok sîr bîne. Bes sîr gelek baş e menaetê qewîn dike. Murekebat me dî hene meselen û em dibêjin sewaelê dafe û em sewaelê dafe jî dixwazin bi şekil am ji me re bikin Google hakim av jî gelek muhim e çi qat avê vexwê baş e eslen însanê tebîî yewmîyen du litre heta sê litre av didin bes ke ke vîtamîn C gelekî muhim e ji me re em bêjin sîr tu bixwê gelek baş e xasna vê ku mada wan neêşin û pê nehesin bi rastî û pîvaz jî ji me re gelek baş in. Welakin ne mana wê nake mirov hema nexwe ille ji ba pê ve. La ev na fêda we heya weke te kerem kir menaetê qewîn dike, menaetê baş dike dijî vî veyrûsê henêkê ew gotî dîfaî. Baş e doktor, te behsa riyada kir. Çi new'ê riyada baş e di malê de bike? Mal ne cihê meşê ye, em bêjin hemû kesek jî cîhazî nîne cîhazê meşê ku ser riyada bike, werzişê bike. Çi ci new'ê diyê riyada hene di malê de ku bike baş e heta ku menaayê bi qewet bê bikar bê vîrusa korona? Ê bi Xwedê ew bi xwe em dibêjin meş vêce heger ne nikaribe li malê bimeşî yanî hinek herekat ne hene weke te kerem kirî yanî em dibêjin weke herekat ne yanî sivik divabê tu temarînê madê hinekî çêkê divê tu temarîn ne ê go gotî edelatê sînga xwe evê gotê xweşik nefesê bidê û bistînê bes ya herî baş me re û ya giring bi rastî meş e. Eger di mal de nikaribî em mecbûr in ev edelatê temrîna me'dê heye, temrîna edelatê tenefusê tu nefesê xwe kûr yanî wek dibêjê şehîq û zefîr bi erebî em kurmancî dibê tu nefesa xwe kûr bidê û bistînê bi rastî gelek baş e. Tu tu çixarê nebixwî gelek baş e di mal de hundir û paqij bê hewa wê neke paqij bê ev gelek muhim e bi rastî. Baş e doktor, pirseke din di vir de heye. Gelek xelk dibêjin ku vîrusa korona ev tavika weke ku dibêjin di nava xelkê de grîp, înfluenza ye. Ti ferq û cudahiya wê nîne, bi tenê vîrusa korona piçikî jê bihêztir e, biqewettir e. Bêhtir tehdê li wa kesa jî dike ku ya emrê wa ser 60 salî re bê yan ku menaa wa zeîf e. Xort jî be bes menaa wî zeîf bê, lawaz bê. Ev heta çi radeyekê rast e gelo rast e înfluenza ye bes Qewettir e ji înfluenza û ji ber çi bêhtir te'dê an tesîrê li wan kesên ku ev temeniya bêhtirî 60 sal dike. Bahwer ke ji tevaliya te rast e serê 100% ji veyrûsa tê înfluenza ye eslen yanî korona virus ji aîla korona em dibêjin ew nekî bi erebiyê tacî korona virus veyrûsek ji veyrosa tê înfluenza ye. Û bawerka got were li dora dinyayê bigerê înfluenza mewsimî ya seasonal influenza belkî bêhtirê ku ev tiştên ha bi vê nexweşiyê çûne belkî bêhtir ji vê çend salê de. Bes tiştek heye evaya ji em weke bêjin mortality nexweşî wefiyatê wê pirtir in di emrê mezin de. Ana te kerem kir te got ser şêstî re Munezemet Siha El Alemiyê daxistine heya 50 salî jî ana. Mulahaze kirina di va her sê meha de ev dîrase, taban ev dîrase hemû çêbûn niha haliyên di her sê meha de. Dîtina însanê ku 50 sal û bijor de menaeta vî însanî kêmtir e, ew ê ku nexweşiyê, nexweşiyê şekir ne medbût bê, nexweşiyê îlac kîmotherapî îlac kîmyawî bê, nexweşiyê evê ewram di dem xwedênekê bware, evê qusûr keleyê muzmin dişon evaya, nexweşê ku dilê wa zeîf bê, evên dijin qusûr qelb taban, ev nexweşî Girantir e ji ber ku bil esil erdiyek cem wa heye evaya tê dikeve bi ser de û cîhazê tenefus tu nikarê ezl bike ji va cîhizê dî. Fe nexweş dikeve nexweşîkê em dibêjinê de multi organs failure. قصور اجهزة متعدد nema cîhazek tenê وبالتالي ev ev veyrûsê he çima meselen bêhtir ji xeyrî xwe ji ber ku dikeve ev nexweş dikeve قصور اجهزة متعدد de ji ber rû nisbet wefiyat cem mezin e ya ku jiyana xwe ji dest din cem mezin e pirtir ji yê nexweşê êdî yan ê ku menaeta wa kêm dikeve قصور اجهزة متعدد. Zêdeyî cîhazkî wê gurçik bisekinin, wê tenefus herê, wê dil sekinî, wê eziyê kerdiyê, kezeba wî, em bêjin mîlaka wê herê. Yek ji tehaylê me mexberî min ji bîr kir em bêjin teban ino zerdik bilind dibe, ê aradê hedmî teban zerdik bilind dibe, xema erê kebid em jê re dibêjin enzîmatê kebidî bilind dibin bi rastî. Em dibêjin zemen protrombîn îqtîrabatê texessur yanî ev xwîne ha nema xweşik meselen birînek çêbibe nema xweşik tê hevdu yan zû bi zû xwîn nasekinê bi rast. Baş e doktor dawîn pirsyar. Bi awayekî giştî am xelk xwe çawa ji vîrusê biparêzê? Ew kesên ku ev nexweşiya di biwarê pisporiya te de, îxtîsasê te de ew xwe bi çi rengî biparêzin ji vîrusa korona? Belê kerem ke ew gelek baş e. Ez ji min re muhim e yê ku xwarinê çêdike taban ya ku pîreka xwediya malê xwarinê çêdikî gelekî gelekî muhim e ji min re destê xwe bi av û sabûnê pêşî bişoyê. 20 saniye kêmanî berî dest xwarinê bikê. Û ya di dua çi şînkaya gotênê divê ji me re paqij bikê guh bidê berê paqij dikin em dixwazin bi awayekî bêhtir. Ya di dua bi rastî oxtê ew di malê de jî em naxwazin yanî bîmana ême ke hedmî ino xwarina ji derve bi rastî qedir îmkan nekirin. Yanî divê xwarina mal bê, xwarina keliyayî bê, xwarina paqij bê. Belê. Û ya di dua zaroka re gelekî muhim e zarok got çine ser destava mezin bi rastî Tiyê wanekî nênûke wa bişê bixusên û destê wa bi sabûnê bişon, ew meqabidê ê henefiyatê tu wa WC ya ê tuwalêta wa gelkî muhim e ji ber ku haliyen ji me re keşif bûwa inu ev neqla vî vîrus ne dirya turuqu tenefusiyê tenê dirya kuxukê wa re dirya destava mezin re jî ev vîrus ezil kirina fil bîraz yanî nav destava mezin de ezil kirina fe manayê ev delîleke ji me re ev vîrusê ha yanî ya yek ji malê karê bineqlên ê xwe mal ne birya tenefusê jî. Biriya destava mezin re ev ê ku gemarî meselen û ev edem turuq edem mualecet serf sihî. Baş e, gelek spas ji bo Doktor Xêredîn Husên pisporê nexweşiyên meîde û kolon ku tu li gel min bûyî gelek spas doktor.